Dem baş temaşevanên Rûdawê. Ez Nalîn Hesen bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê ji we re pêşkêş dikim. Di vê bultenê de em ê giraniyê bidin rewşa dawî ya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Li taxên Kurdnişîn yê Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şer berdewam e. Esayîşa Rêveberiya Xweser li Helebê ragihand, heta niha ji ber wan êrîşan sê welatî şehîd bûne, 11 kes jî birîndar in. Wezîrên Derve yên Tirkiye û Sûriye li Parîsê civiyan. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatimoğulleri derbarê gefên Tirkiyeyê yên li ser Hesedê diyar dike ku ji Kurdan teslîmbûn tê xwestin û bi zimanê gefan Biratiya Kurd û Tirkan pêk nayê. Hevserokê Ofîsa Karûbarê Koçber û Penaberan ya Rêveberiya Xweser Şêx Mûs Ehmed ji Rûdawê re dibêje li Kampa Holê derdora 15,000 koçberên Sûrî û 6,500 biyanî hene. Li Kampa Roj jî 2,500 hene. Çend welat hene ku îtîrafê bi welatiyê xwe nakin. Li taxên Kurdnişîn yê Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şer berdewam e. Esayîşa Rêveberiya Xweser li Helebê herî dawî ragihand ku heta niha ji ber şer sê welatî şehîd bûne, 11 kes birîndar in. Esayîşê diyar kiriye ku çekdar di êrîşê de çekên giran bi kar anîne, taxên wan topbaran dikin. Li gorî zanyariyên Rûdawê, şer heta niha berdewam dike. Li aliyekî din nexweşxaneya Xalid Fecir li taxa Şêx Meqsûd ragihandiye ku rewşa birîndaran xirab e û pêwîstiya wan bi xwînê heye. Bang li her kesî dike ku xwînê bidin. Ji aliyê xwe ve hikûmeta Sûriyê ragihand ku Hêzên Sûriya Demokratîk HSD rêkeftin binpê kiriye, cihên sivîlnişîn li Helebê dike armanc. Her wiha daye zanîn ku di bersiva van êrîşan de artêşa Sûriyê cihên HSDê li taxa Şêx Meqsûd armanc kiriye. Wezareta Berevaniya Sûriyê dibêje ji ber êrîşên HSDê li gorî ku wê gotiye sê welatî hatine kuştin, her wiha hejmareke kesên din jî birîndar bûne. Di cotmeha 2025 an de şer û pevçûn ku weke yê herî tund jî yê wê demê hatin binavkirin qewimî bûn, bi rêkeftineke demkî ya agirbestê bi dawî bûbûn. Herî dawî di 22 yê Kanûna derbasbûyî de cardin şerekî tund li wê derê dest pê kir û çend rojan berdewam kir. Cardin agirbest hatibû yanî ragihandin û şer rawestiyabû. Niha dever di rewşeke aloziyê ya dijwar de ye. Li gorî zanyariyên ku ji taxê gehiştine me, dron jî li esman digerin. Piraniya riyan di navbera her du taxan û deverê din yê Helebê girtî ne. Ev yek jî rewşa mirovahî li van taxan xirabtir kiriye. Doktor Abdulkadir Ferah rêveberê nexweşxaneya Razî ya Helebê her ji Helebê ji nexweşxaneyê li gel min e, mêvanê min e. Doktor ev dema we baş be, hejmara dawî ya kuştî û birîndaran çend e? Sê şehîd hene û sê birîndar. Aha. Temenê wan çend in? Zarok û jin di nava wan de hene doktor? Du jin hebûn temenên wan di 30 de bûn yên şehîdan. Herwiha kesekî 50 salî hebû ji şehîdan, du zarokê şeş salî hebûn ku ji dibistanê derketibûn. Yekê birîn di çavê wê de birîndar bûbû, yê dî jî şezayê lê ketibûn, li aliyên laşê wê ketibûn. Rewşa wan ya tenduristî çawa ye, cîgir e û cûreyê birîndarbûna wan çi ye doktor? Sê birîndar birînê wan naverast in. Zarokek çavê xwe ji dest da, zaroka din jî parçeyên mûşekan li canê wê ketiye. Nasnameya wan we diyar kiriye, navê wan ji kîjan taxên Helebê ne? Mûşek li kolanê ketin bi giştî ew li ser rê birîndar bûbûn. Hemû sivîl in. Li nexweşxaneya we nexweşxaneya Razî. Dermanê pêwîst heye ji bo çareserkirina wan? Xwîn heye li nexweşxaneyê? Belê. Em nexweşxaneya hawarçûnê ya tenê ne li Helebê û ev jî di pisporiya me de ye, hemû pêwîstiyê me hene û em di rewşa me de beşê de ne. Gelekî spas bo te Doktor Ebdulqadir Fereh, Rêveberê Nexweşxaneya Razî ya Helebê ji nava wê nexweşxaneyê tu li gel me bûyî te zanyarî dane me. Weke Doktor got jî Doktor Ebdulqadir li aliyê wan li nexweşxaneya wan heta niha sê kuştî û sê birîndar hatine tomarkirin. Em bizanibin ka rewşa tenduristî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çawa ye. Doktor Azad Reşo ku endamê Encûmena Tenduristî li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê her ji wê derê li gel min e. Doktor ev dema we baş be. Li cem we çend kuştî û birîndar hatine tomarkirin? Belê silav û rêz ji bo televizyona Rûdaw TV û ji bo we û ji bo hemû Hemû temaşevanên we. Bi rastî jî heya vê kêliyê berî her tiştî ez dixwazim şefaya acil ji birîndara ez dixwazim û rehme li kesin jiyana xwe ji dest dane sê kes bûn û 17 18 yene niha jimar giştiye 18 birîndara li gel me nexweşxanê dane. Hîn jî birîndar jî di taxê de hene. Em nikanin xwe bigihînin wana birîndara wî nexweşxanê tedawî bikin. Di heman demê de sê sê birîndar li cem e di nexweşxanê de hene ihtiyaca wana bi tedawiyê heye. Yanî wek nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecr em nikanin yanî tedbîrê îlacî li biderê em pêk bînin û ji wan re xizmetekî pêşkêş bikin. Ji ber vê yekê jî ji ber vê yekê jî rewş di vê derê de bi rastî gelekî xirab e. Ji piştî saet du diya û şûn de bi topabarana, bi obîsa, bi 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 tanka li hember gelên me yê li vê derê di her du taxan sê tax in jî Eşrefiyê Şêx Meqsûd û Benî Zêd û di heman demê de jî dorpêçekî hişk hatiye çêkirin ji yelê Amed di heman demê de ev demeke tax ihtiyacekî wê mezin bi bi mada sotemeniyê heye, bi derman heye, bi şîrê zaroka heye. Bi rastî ev jî rewşa vi derê gelekî xirab e û di va demsala zivist bi taybet demsala zivistanê de. Baş e. Doktor, ez ê li ser pêwîstiya rawestim lê em hinekî amaran bi hev re zelal bikin û rewşa birîndaran piştre ez ê bêm ser Pêwîstiyên we li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi taybetî di aliyê tenduristî de. Te got ku 18 birîndar hene. Çend şehîd hebûn? Sê. Sê şehîdê me hene li vi derê. Sê jiyana xwe ji dest dayî. Temenê wan çend e, navê wan diktor? Niha li gel me ê mezin 47 temenê wan e. Û yek jî 52 diye û êdî jî ne diyar e heya vê lehzê negihîştine destê me ew agahî ku yanî rewşa xwe çawa bû jiyana xwe ji dest dabû. Yek ji wan jin bû ez bawer im her duê din zilam in. Rast yek jî ji pêkhatiyê ereb e yanî ev êriş yanî bê ferq û cudayetî li ser gelên taxê bi giştî ne tenê li ser Kurdan bi giştî yanî topabaran tê kirin. Doktor te got 18 birîndar hene, birîndar zarok di nava wan de hene. Me dîmenê du zarokan dît. Bi giştî çend zarok di nava wan de ne? Belê rast e, du zarok yek keçik e yek jî lawik e. Du zarok bûn û jin jî hene di nav de û mêr jî hene yanê bi hejmara giştî jin du jin in birîndar ê di jî bi giştî mêr in. Mêr in birîndar. Te got ku sê birîndar hene hûn nikarin tedawiya wan bikin, çareseriya wan bikin. Ew zarok in, jin in, zilam in, temenê wan çi ye, birîna wan çiqasî giran e? Yek zarok e, yek jî temenê wî çel sal heye, çel sal. Ew jî bi xwe yanê dermansaz e. Ji dermanxaneya xwe derdiket diçû mal bi rê de rastî wê êrişê hat. Ê wî di tamarê wî de yanê bi rastî giran birîndar e. Em niha li vi derê hevalê me hewl didin ku yanê tedawiyekî lezgînî jê re pêşkêş bikin. Em mixabin wek nexweşxana Şehîd Xalid El Fecr bi rastî derfet û îmkanên me yî di dest me de niha pir pir zeîf in. Ji ber kêmasiya dixtoran Li yaliyê din mane li yaliyê ku ji ji yecê top baran tê ser taxin Şêx Meqsûd hemû tuxtirê me li wê yalî ne nikanî derbas bin batana. Wek wacibekî însanî ji birîndara re ku yanî ew ê tenduristiyê lezgîn pêşkêş bikirana. Emelî neştergerî ji wan re pêwîst e ku alav li ber destê we tune, derman tune yan tenê ji ber ku pizîşk tune ne, textor tune ne? Wek pisporê tenduristiyê bijîşk yanî ê tamara dibe, ê estî dibe, ê ê nefsî ê esabiyê dibe ev hemû yanî îhtiyacekî me bi vê ew ê heye. Ema mixabend li gel me niha îro te dî ji nişkav de ev êriş derket û ne cara yekê cara sisiyê jî em rast vê êrişê tên lê vê carê bi rastî pir giran bû li ser gelên taxê. Pir giran bû. Doktor Azad, ev birîndar, ev 18 birîndar çend ji wan ji nexweşxaneyê hatine derxistin û çend mane niha li nexweşxaneyê tedawiyê werdigirin? Niha li cem me du du yek di hundir emeliyetê de hîn emeliyê jê re ew dikin, pêşkêş dikin û zarokek jî ew jî ihtiyacê wê heye hew jî di nexweşxanê de ye. Du du din jî hewna niha tedawî dibin. Aha. We bangek jî belav kiribû ku pêwîstiya we bi xwînê heye. Hîna hûn hewcedarî xwînê ne. Eger hewcedar bin kîjan zumre gelekî pêwîst e? Bi rastî jî me rast e bang kir yanê di riya rêveberiya taxê re û di riya saziyên me re li vi derê. Gelê me jî bi rastî jî yanê teqsîr nekir. Em spas dikin kesê hatine ku alîkariya xwînê û bi rastî jî ê ku niha li cem me hindik zumerit selbî bi îhtiyacekî me bi wê zumerina heye. Aha, yanî niha jî hûn bang li xelkê dikin her kesê bikaribe bê xwînê bide. Belê rast e. Kîjan zumre o selbî? O selbî bi taybet ew jî niha li gel me heye nexweşek îhtiyacekî xwe pê heye. Aha. Doktor di vê êrîşa vê carê de nexweşxaneya we hate armanckirin nexweşxaneya Xalid? Hûn dikarin pirsê carkin dubare bikin tê qutkirin deng. Di vê êrîşê de ev topên ku arasteyê taxê hatin kirin nexweşxane jî hate armanckirin ziyan dît? Na, em û hevalê me li vi derê du top hatin nêzî nexweşxanê weke şaziye, weke perçên topa hatin li deriyê di ewê ketin. Kêlek nexweşxanê li lê ketin. Nêzîk bûn yanê bi rastî jî. Yanê bê ferq û cudayetî yanê hemû binesaziya sivîl li taxê de û sivîl hatin hedefgirtin. Ev demek bû dûrpêş li ser van her du taxan heye berî ku ev êrîş cardin dest pê bike. Di aliyê tenduristî de rewşa taxê çawa ye û hûn hewcedarî çi ne? Bi rastî ev dûrpêça bi rastî gelekî yanî zirar gande yanî qada tenduristiyê bi taybet nexweşxane. Yanî derman nayê derboskirin qedeqe ye, alavên tenduristiyê bi giştî yanî tax Di dorpêçkê de ye nexweşxane bi rastî zehmetiyên herî mezin û ji xizmet gelekî beşên me yî di hundir nexweşxanê de weke hewadên ê zaroka, weke beşê jin, weke emeliyat, weke înayê li muşededê ji ber ku sotemenî yê derbas nakin taxê ew jî yanê rewşekî xirab e. Yanê nexweşxane niha gelek beşê wê sekinîne bi rastî jî. Ê niha Herî lezgîn li cem me qismê îsaf ev niha îro tiştê ku dibe bi rengekî bi derfetinî me yî herî kêm û zeîf em pêşkêşî pêşkêşî birîndarê xwe dikin û gelê xwe dikin. Tenê ew nexweşxane heye doktor li taxê? Tenê ew nexweşxane îro vê xizmetî û bi rengekî sembolîk diqedimîne pêşkêş dike ji gelên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefî û Benî Zêd re û di heman demê de jî ekadim bêjin beriya ku ev dorpêçkirin were ferzkirin li ser taxê hemû gelên yanî qad taxin Helebê ji pêkhatiyên miletê Helebî dibe, Tirkman dibin, kî dibin hemû berê xwe didan nexweşxanê dihatin tedawî dibûn ji ber ku nerxin nerxin tedawiyê gelekî erzan in û yanî derfetin tedawiyê li vi derê li cem me hebûn. Lê mixabin piştî dorpêçkirinê ew ew jî hat qutkirin li ser wa miletî. Ez gelekî spasiya te dikim diktor. Ez zanim karê we jî gelekî zêde ye. Lê spas bo vê derfetê ku tu bû mêvand û te rewşa dawî ya di aliyê tenduristî de jî ji temaşevanan re got. Gelekî spas Diktor Azad Reşo endamê Encûmena Tenduristî li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ti bangek te heye di dawiyê de tu tu bixwazî bêjî? Banga me em banga hikûmeta Şamê jî dikin û qada navdewletî û hemû hêzên me yî ku tevgera siyasî ku mudexele bikin gelê me ji qirkirinê wekî gotî xelas bikin û bi rastî jî yanê ev sivîl tu bê bê gune û ev zarokê tên kuştin û birîndar dibin rastî tu gunê wan tune ye. Mesela me ne yanê ev meselakî însanî ye yanê. Divê her kesekî Rêxistina Tenduristiya Navdewletî dibe, Xaça Sorê ya Navdewletî, Heyva Sor ya Sûrî divê mudexele bikin. Hevalê me yanê banga wan jî kirin lê mixabin bersivê nadin wana û îznê nadin wana ku derbas taxê bin. Ev birîndarê li cem me ku bi ihtiyacekî wan bi tedawiyê heye nahêlin derbas bin û em derbasî nexweşxaneyê din dîtir bikin. Gelekî spasiya te dikim Doktor Azad Reşo, endamê Encûmena Tenduristiya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tu li gel min bûyî, tu mêvanê min bûyî. Gelek spas. Amar bi vî awayî ne. Li aliyê hikûmetê weke ku rêveberê nexweşxaneya Razî niha di nava bultenê de ragihand ku sê kuştî hene û sê birîndar hene. Li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê weke ku niha jî mêvanê min ameje pê kirî, li cem wan jî sê kesan jiyana xwe ji dest dane, 18 birîndar hene. Ew nikarin çareseriya tenduristiya sê birîndaran bikin ji ber ku stafê yê pizîşkî bi taybetî rê bi Diktoran bi pizîşkan nayê dayîn ku derbasî taxê bibin û derbasî wê nexweşxaneyê bibin ji bo ku birîndaran çareser bikin. Ev amarên dawiyê ne, me ji her du aliyan niha wergirtin. Karvedanên vê êrîşa îro gelekî zêde ne. Rêveberiya Xweser jî daxuyaniyek belav kir tê de dûrpêç û êrîşa li ser taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê şermezar dike. Ev êrîş li gorî ku Rêveberiya Xweser dibêje binpêkirineke eşkere ye ya hemû yasa û normên mirovahî. Ev kiryarên bê berpirsayetî tenê dibin sedema perçekirina hêzên niştîmanî yê Sûriyê. Rêveberiya Xweser dibêje ev kiryar her hewleke rasteqîne ji bo çareserkirina nakokî û pirsgirêkên di navbera Sûriyan de asteng dike. Her wiha got ku em hişyariyê didin ku berdewamîkirina êrîşê dê encamên giran li seranserî Sûriyê hebin. Rêveberiya Xweser banga rawestandina yekser ya dûrpêç êrîş û binpêkirinan dike. Li taxên Kurdan li Helebê û li deverên di destê Hesedê de li gundewarê Heleb careke din şer derket. Firqa 72 استهداف تجمعات قسد. HSD û Asayîşa her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibêjin, hikûmeta Sûriyê êrîş dest pê kirin û wan jî mafê xwe yê berevaniyê heye. Hêvîn Silêman hevseroka Encûmena her du taxan dibêje, komên hikûmetê bi çekên giran êrîş dikin û danûstandin wê hebin ji bo rawestandina vî şerî. Sîlehên giran, topên giran êrişî taxê dikin, her wiha malên sivîla Topbaran kirin, malên sivîla hilweşîn, yanê sivîla dikin hedef, camî hilweşîne, yanê li qezê ketine dikin hedef, yanê qesfikî, êrişîkî eşwaî di hindir taxên ku bi hezara sivîl tê de jiyan dikin. Em naxwazin ev şer biqewime, yanê em dixwazin ev şer were sekinandin û niha jî danûstandin wê çêbibin yanê wê hebin ji bo ev şer were sekinandin ji ber ev xwînê ku tê rijandin jî ne di meslehetê ku her du aliya de pêş dikeve. Ji aliyê xwe ve Wezareta Berevaniya Sûriyê ragihand, Hêzên Sûriya Demokratîk rêkeftin binpê kirine, cihên sivîlan li Helebê kirine armanc. Her wiha da zanîn ku di bersiva wan êrîşan de artêşa Sûriyê cihên Hesedê li taxa Şêx Meqsûdê kirine armanc. Tenduristiya Helebê jî dibêje di encama êrîşên Hesedê de li ser taxên sivîlan, Hejmareke kesên sivîl hatine kuştin û birîndarkirin. Bi daxeke mezin ve xelkê sivîl li bajarê Helebê ji aliyê Hesedê ve tên topbarankirin. Sê bûyer gihiştin ber destê me. Yê yekem dema hatibû gihandin canê xwe ji dest dabû. Yê duyem tevî hemû hewldanên me, me nekarî canê wî rizgar bikin. Ji ber ku birîna wî gelekî giran bû. Yê sêyem jî zarokek çar salî ye. Rasterast birîn li çavê wî ketiye. Mixabin Heleb, taxên sivîlan û xelkê sivîl ji aliyê Hesedê ve tên topbarankirin. Di cotmeha 2025 an de pevçûnên ku wekî yên herî tund in wê demê hatibûn binavkirin qewimîn. Bi rêkeftineke demkî ya agirbestê bi dawî bûbûn. Herî dawî jî di 22 ê Kanûna 2025 an de şerekî tund li deverê dest pê kiribû. Çend rojan berdewam kir. Dîsan bi agirbestekî hatibû rawestandin. Niha dever di rewşeke aloz de ye. Firokeyên bêfirokevan li asman digerin. Piraniya rêyên di navbera her du taxan û deverên din yên Helebê de jî girtî ne. Ev yek rewşa mirovî li her du taxên Kurdan xirabtir dike. Nûrî Şêxo Hevserokê Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê wê mêvanê min be lê berî wê ez dixwazim bala we bikişînim ser dîmenekî taybet ku ji her du taxan beriya ku ez derbasî bultenê bibim gehiştiye ber destê me ev dîmen e ku tê de welatiyek diaxive dibêje ku balafirên şer dest bi bombebarankirinê kiriye. Em guhdarî bikin piştre ez diçim cem mêvanê xwe. صلواتكم بدنا صلواتكم يا اخوة واخوات نحن في حرب في حرب الرب يتدخل الرب يتدخل يا اخوة واخوات يا اخوة بلش الطيران الحربي سي طيران كود جوردو هالكشين قصفتكن هلا بنر بنر الوادية حرب حرب شاملة حرب شاملة على الشيخ مقصود والأشرفية صلواتكم بدنا صلواتكم يا أخوة وأخوات. Ez diçim cem mêvanê xwe Nûrî Şêxo Hevserokê Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Kak Nûrî dembaş niha welatiyek ji me re dibêje ku balafirên şer li taxê digerin heta niha jî şer berdewam e, bombebaran û topbaran berdewam e. Îvar baş, silav û rêz. Gelekî spas. Rastî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bûye sehak tecrûbe. Hemû êriş li ser her du taxan bê serûber dewam dike. Niha ez nizanim Şêx Meqsûd ger welatek e, xwedî artêşek e, xwedî sîleh û çekî giran e yan jî medenî ne, sivîl in, em bên însanên kedkar in. Niha çek û alavin bi kar tên, rastî te re bêjim, hemû curên em bên sîlehan bi kar hatin. Ji top û tank û racîmat hemî û teyarê dûrin jî du roj in ser taxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê neqediyane. Yanê belkê deh teyaran em bên derxistibîn ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Hema li erdê çi hereket çêdibe davêjînê zanê. Netîceyê wê jî pir birîndar çêbûn. Yanê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rastî rewşê wan di nav şerekî wicûdî de ye. Şerekî Yanî Kak Nûrî. em ê zanê hebînê de. Vê ji min re zelal bike ji kerema xwe re. Firoke, teyare ya herbî ye, balafira şer e ku li ser taxê xelkê bombebaran dike? Na, yanê ka ji bo em rast bêjin, yanê teyarên herbî nînin, bes dronên întîharî hene. Belkî zanê carê deh 15 drona derdixînin, dron ê întîharî ne. Aha. Niha jî şer berdewam e? Niha bêdengî heye. Em ê niha çek bêdeng bîne hema hema lê netîcekî dawî hîn derneketiye. Em ên hişyarî heye, hestiyarî heye. Em ê niha Şêx Mesûd Eşrefî dengê çekan kêm bûye. Em bawer Ji dikin em kengî ve dixwazin dengê çekan tam baş ji kengî ve ev bêdengî çêbûye yanî berî çend deqeyan? Hema ji nîv saet e. Belê. Ema nîv saet em bên çek nîv saet heyanî 40 deqe em bên çek bêdeng bûne. A niha zanê çek bêdeng bûne. Kak Nûrî, gutûbêj, danûstandin, peywendî di navbera we û parêzgariya Helebê de çêbûye ji bo rawestandina şer? Rastî jî qut nebûye cara daîmî em ê zanê têkilî û girêdan û rewş nirxandin û em ê heye a na heye îtîsalat em ê zanê zindî zindî hene. Yanî niha jî peywendî heye ji bo rawestandina şer hûn gehiştine encamekê? Yanî encamê hîn tam derneketiye lê em ê zanê nîqaşekê heye yanî hîn wek em bên yanî çek bêdeng bûne ev delîleke hevdîtinek heye. Aha. Baş e Kak Nûrî. Wekî din jî birîndarê we hene niha endamê Meclisa Tenduristiyê ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê got ku birîndarê wan hene nikarin wan derman bikin. We ev daxwaziya xwe gihandiye parêzgariya Helebê ku rê bi şandina birîndaran ji bo nexweşxaneyê din bide yan jî bihêlin ku taximên tenduristî derbas bibin? Ya te re bêjim li hember Şêx Meqsûd dûrpêçkî gelekî zalim neheye. Yanî girêdan em dûrpêçkî hovîtî, wehşiyetî heye. Ne kes kanê derbas Şêx Meqsûd bê ne kes jî Şêx Meqsûd derê. Ber wê jî zanê yanî rê nedan heta me bi rê Selîm li Ehmer jî ê du alî em ê hêva sor ê Sûriyeyê jî. Em ketin nav têkiliyê da çîna. Em em ketin nav têkiliyê zanê me xwest gava ev şer bisekine û em bên ev birîndarê di vê derê rewşê wan zehmet derbazî em bên xesir bajêr bibê. Lê tu bersîfî em bên tam însana rehet bikê nehatiye. Yani bê pirs ew ê xwestekê me bê bê bersîf ma. Aha. Evên ku êrîş kirin îro yanî êrîş çawa dest pê kir kak Nûrî? Ji ber ku yanî li gorî hikûmetê be ew dibêjin Hesedê her çiqasî ku Hesedê li taxê tune ne esayîş in. Dibêjin ku wan agirbest bin pê kiriye. Hûn jî dibêjin wan dest pê kiriye. Çawa çêbû şer? Çawa derket? Belê. Na dixwazim di rê televîzyonê we em bên hêca ra. Gelek spas. Yani raya giştî jî em bên li ser vê nuqteyê. Du tax sivîl medenî ne, hejmarê wan 400 hezar zêdetir. Yek, berî giyan ev rê nadê ge em kanibin êrişî ser ciyakê bikin ji ber ge ge radik çê bibê şehîd û birîndarê gelek bin. Du du, berjewendî gelê Şêx Meqsûd û Eşrefbiyê Di êrişê de çi ye? Em vê hinekî li ser bisekin. Ger berjewendîk yek ji sedî hebe em ê vê xem nînê. Ê sisiyan daîmî daîmî ev li pêş e. Ê dest pê bikin dawiyê jî ê vê destpêkirinê êriş li ser kontrola êriş li ser ew ê bikin istê em ê Şêmexsûd û Eşrefiyê. Ji ber ku hêzikî kanibê êriş bike di Şêmexsûd û Eşrefiyê de tune ye. Ew çek ê di Şêxmexsûd û Eşrefiyê de çekî sivik e ji bo parastinê taxê û em bên ji ji çetan û ji em bên dizan e yanê nezanê yanê hev bahane ye hev hucet e ji bo êrişê xwe rewa bikin ji bo raya giştî jî derewan li raya giştî jî bikin û mixabin mixabin şerm nakin cihê wan ê resmî û heya yê ne resmî jî wek Şêx Meqsûd hêzekî pir mezin e tehdîdê wê li ser Sûriyê û Helebê heye qet hev tişt tune ye. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji bo diyalogê daîmî hazir in lê em îtîfaqê yekî Nîsanê ê me bi hev re mehr kiriye û îmze kiriye. Ger em wê îtîfaqê hurmet nekin gelo ma qîmetê me yê çi bê? Na ew îtîfaq me gotî agirbest çek bêdeng bin lê ji wê rojê heyanî niha çeng bêdeng nebûne. Daîmî êrîş ser taxê hene. Du du niha drûn ê întîharî li cem Şêx Meqsûd û Eşrefê tune ne. Ev bêlî zanê Emşat û Hemzat bi rêyê alîkariyê dewletî Tirkiyê vat Em ê balafirna didin ber wê jî yanê dibên êriş bi dirûna çêbûye tam eksî ye. Ez mînakî ji te re bidim. Mînakî vê sibê bi du dirûna em ê li şiqeyê girêdayî Şêxmeqsûd em ên êrişek întîharî bi teyaran çêbû. Ew êrişan însanek şehîd ket û du însan jî birîndar bî hîn sebebî. Piştî wê zanê hişyarî wek hişyarî yanê wek hişyarî ji bo wan hema zanê di çi de jî wek bahanakê da nîşandan hece dikî kanibin zanê êriş bikin. Ew bi hemû çekit giran wek debabe me got wek top topê 125 bi kar tînin. Ancak dewlet li hember dewletê bi kar bînê. Ev topê hatiye îstîmalkirin. Em bên tank tên îstîmalkirin. Racimate tu sawarîxa tên îstîmalkirin. Ê ji ber wê jî Em ên eşwayî bêserûber êrîş li ser taxê kirin, di encamê de zaneyê hejmarekî mezin birîndar û şehîd jî çêbû. Kak Nûrî, Ew ê dawiyê jî tank derbasî taxê kirine, tankên artêşa Sûriyê ne ku li taxê ne? Ez te re dore bêjim bi dehan tank li derdorî Şêxmeqsûd û Eşrefî û Benîzê de ye. Bi dehan. Ne yek û du du sisê bi dehan. Êdin hemû bi çekit giran emên diwarî lêremûn heye ji wê milê de zanê qesf dikin Şêxmeqsûd û Eşrefê didin. Nuxtakê dixwazim balê televîzyonî we bikişînim ser. Ev jî rastiya ke niha netîceyê şaştiyê bi karanînê çek ew guleyê wan derin li bajêr dikevin wek hucetekî didin şan dibê çi dibê qesedê ev jî ser bajêr kiriye. Tu caran ne yek ji sedî em zanê miletî sêvî em hurmet dikin û em mafê wan diparêzin em naxwazin yek însan jî birîndar bibe ber wê jî vê hucetê bi kar tînin em ên mixabin mixabin zanê dewlet jî wek hikûmetê demkî jî dikişê nava xefkina û li ser raya giştî jî wek qesedê dibin, rixmî ke qesede tune ye. Ne top heye. Silahê çek ê giran di Şêmexsûd de tene ne, medenî ne. Rast e lê em îradeyê medeniyan ji top û tangê wan jî bihêztir e, jê quwetlitir e. Helbet em ê Şêmexsûd û Eşrefiyê bi jin û mêr û kal û pîr û zarok û xortê xwe ê bersîvê her êrişêkî hov bidin. Baş, Kak Nûrî di dawî de tu vê ji min re tekez bikî, piştrast bikî. Te got ku hûn li ser xetê ne li gel parêzgariya Helebê, hewldan berdewam e. Dibe ku di demê nêzîk li pêşiya me agirbest bê ragihandin? Em di wê hêviyê de ne, rastî jî em naxwazin zanê tu kes Ne birîn bibê ne şehîd bikevê ji ber ku Sûriyê têr bûye 14 sal in kuştin û li ser hewiyê li ser întîma yanê li ser nufîsê însan tê kuştin. Em dixwazin vê merhelê bi diyalog li ser masê wek biran bi hev re rûnin em vê çareser bikin. Helbet jî me rojekê jî têkilî qut nekiriye daîmî jî têkilî hene ji bo pêşîgirtin li xeterîkî li qetil'amikî mezin Ewan li hember taxê em rênzanê niha dixwazin bikin ê zemînê wê em rênzanê zemînê wê niha nîne lê ev karanî çekid giran helbet zanê yanê bêrî ye yanê açiq e her kesî de yanê çiqasa wehşiyet li hember gelê Şêmesûd Eşrefî kîn û nifret çiqasa heye na em dixwazin diyalog daîmî a di rêyê televîzyonê Rûdaw ê ê hêca em bên em van rayê giştî jî dikin. Em bi rayê Kurdanî nav çar beşî Kurdistanê jî dikin. Em ban em ê raya giştî Sûriyeyê jî dikin û bi taybetî Helebê jî dikin. Em miletekî medenî ne, sêfîl ne. Em ne aşiqê şer in, ê gi şer red dike em in. Em zimanê diyalogê li ser masê lê ew îtîfaqê hatî çêkirin divê ge em hurmet bikin. Yek ji wan îtîfaqê we dixwazim ji te re bêm heqê çek bêdeng bê, şer bi dawî bibe, diyalog li pêş bê, ê din jî ew xusûsiyet ê her du taxan di hêlê çandî, seqafî, perwerdê û îdarî de em ên qebîl kirine, di îtîfaqê yekî Nîsanê de qebîl kirine. Divê şerm bike ku zane em îtîfaqê xwe pêlênin. Şerm şerm bike ku em îtîfaqê xwe hurmet nekin. Ew jî ez disa cak din bêjim, cak din bêjim. Ji ber ku derdorî Şêx Mesûd û Eşrefiyê em ên ev çete ê Bexdayî Ev çetê ge li ser pere dişixile, bi pere dişixile yek. Ê didî îlamê wanî mecûr ê ge bi kirê dişixile. Yanê ji ê di tewcîhat û telîmat û perspektîfê dewletî Tirkiyê pêk tînin. Lê Sûrelî jî helbet heqe rojkê nêz li ser masê pirsgirêkê xwe bi xwe çareser bikin. Ew ejendayên derve em red bikin. Em ejendayê gelê Sûriyê bidin pêş. Em vî welatî ji vê pataqê, vê em bên tevlihevê, ji vê krîzê, ji vê qeyranê derxînin aramiyê di nav saheyê navnetewî de. Em wek welatek demokratîk, em bên ne merkezî, Biratî, maf, edalet pîvan tê hebê. Mala te ava gelekî spas bo te Birêz Nûrî Şêxo Hevserokê Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê her ji Şêx Meqsûd tu li gel me bûyî. Destê te sax bî her hebî. Silav û rêz ji bo we. Silav û rêz ji bo we. Hevseroka Şanda Danûstandinan ya Rêveberiya Xweser Fewza Yûsif herî dawî di postekî de li ser platforma X'ê ev êrîşa li ser van her du taxan li Helebê şermezar dike. Fewza Yûsif dibêje, êrîşa bi çekên giran ya komên ser bi hikûmeta demkî ya li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê binpêkirina rêkeftina yekê Nîsanê ye. Her wiha binpêkirina mafê xelkê van taxan e. Ev êrîş tenê xizmeta wan ecindeyan dike ku dixwazin li Sûriyê şerekî navxweyî derbixin. Lewma dûrketina ji van kiryaran berpirsayetiyeke niştîmanî ye. Wezîrê Derve yê Frensa Jean Noel Barrot li Parîsê pêşwazî li hevtayê xwe yê Sûrî Es'ed Şêbanî kir, peymana dehê Adarê gotûbêj kirin. Li gor daxuyaniya Wezareta Derve ya Frensa, Barrot pêşwazî li biryara Sûriyê ya ji bo tevlîbûna Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê kir. û operasyona hevbeş ya sisiyê çileya îsal bi bîr xist. Her wiha piştgiriya Frensa ji bo hewlên desthilata veguhêz ya Sûriyê yên ji bo lîkolînkirina binpêkirinên li dijî sivîlan û pêkanîna proseya veguhêz ya siyasî tekez kir. Wezîrê Frensî tekezî li ser xwesteka welatê xwe ya ji bo beşdarbûna di vejandina aboriya Sûriyê de kir û pêşwazî li rakirina yasaya Sîzer û cezayan kir. Di dawiyê de her du aliyan tekezî li ser pêwîstiya Sûriyeyeke yekgirtî kirin û behsa giringiya gehiştina lihevkirinên ewlekarî yên li gel Îsraîlê û cîbicîkirina temam ya rêkeftina dehê Adara 2025 an di navbera desthilata veguhêz û Hêzên Sûriya Demokratîk de kirin. Li gorî zanyariyan Wezîrê Derve yê Tirkiyê jî Hakan Fîdan ku ji bo beşdarbûna civîna hevpeymaniya dilxwazan ya li ser Ukrayna li Parîsê li paytexta Frensa li wê derê li gel hevtayê xwe yê Sûrî Wezîrê Derve yê Sûriyê Es'ed Şêbanî civiyan. Heta niha derbarê navaroka wê civîn û hevdîtinê û mijarên ku hatine gotûbêjkirin ti daxuyaniyeke fermî nehatiye belavkirin. Ev civîn di demekê de tê ku berpirsên hikûmeta Tirkiyeyê gefên xwe yên operasyoneke nû li ser Rojavayê Kurdistanê zêde kirine û daxwaz dikin ku Hêzên Sûriya Demokratîk peymana dehê Adarê li gel hikûmeta Şamê cîbicî bike. Her wiha Dem Partî jî ji van daxuyaniyan dilgiran e û banga diyaloga li gel Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Enqerayê dike. Serokê Saziya Istixbarata Niştîmanî ya Tirkiyê MÎTê ragihand ku her hewldanek ji bo dabeşkirina Sûriyê, lawazkirina yekîtiya wê yan jî binpêkirina serweriya wê dê têk biçe û tekez kir ku nerîna Tirkiyê ji bo Sûriye welatekî yekgirtî û azad e. Serokê MÎTê dibêje, nerîna Tirkiyê piştevanîkirina Sûriyeyeke azad, yekgirtî, xwedî serwerî, aram û demokratîk e, ji ber ku ev rê dê bibe sedema bidestxistina aştiya navxweyî û bihêzkirina îstiqrara navçeyî. Her wiha piştrast kir ku hemû hewldanên navxweyî û derve yên ji bo lawazkirina yekîtiya siyasî ya Sûriyê dê têk biçin. Di derbarê Rojavayê Kurdistan û Sûriyê de Serokê MHP'ê Dewlet Bexçelî dibêje, divê li Sûriyê pêvajoya entegrasyona HSD û YPG'ê ya ku tê derengxistin û paşxistin bê cîbicîkirin. Di çarçoveya bangewaziya Îmreliyê ya 27 Şibatê de pêşketin hebin. Daxwazên HSD û YPG'ê yên ku ne cihê danûstandinê ne hene û wan daxwazan weke hinceta rewa ji rêkeftinê bi kar tînin. Got jî bi rêkeftinê be yan jî bi zorê be divê sîstema navendî ya Sûriyê û yekperçeyiya siyasî û cografî ya wî welatî bê avakirin û parastin û bi taybetî jî divê eşîrên Ereb bê mercin pêşwexte piştevaniyê li hikûmeta Sûriyê bikin. Suriye'de geciken ve ertelenen entegrasyon sürecinin bir an evvel gerçekleşmesi. Divê li Sûriyê pêvajoya entegrasyona HSD û YPG'ê ya ku tê derengxistin û paşxistin bê cîbicîkirin û di çarçoveya bangawaziya Îmralî ya 27 Sibatê de pêşketin hebin. Daxwazên HSD û YPG'ê yên ku nikarin bêne muzakerekirin hene û wan daxwazên ji bo reva ji rêkeftinê weke hincet bi kar tînin Ev şaş e. Ev yek hewldanên aramî û seqamgiriyê asteng dike. HSD û YPG li Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser rûbereke berfireh serweriya xwe bi cih kiriye. Ev navçe di warê çavkaniyên ser erd û bin erdê de navçeyeke dewlemend e. HSD û YPG ku eger li gorî dilê Îsraîlê tev bigerin û Mezlûm Ebdî jî ku ji aliyê Îsraîlê ve li şûna rêberê damezrêner ê PKK'ê weke lîder tê nîşandan, Dê pirsgirêkan kûrtir bike û bi xwe re aloziyan tundtir bike. Mafê tu kesî jî nîne ku vê yekê bike. Yan bi rêkeftin yan jî bi zorê divê sîstema navendî ya Sûriyê û yekparçetiya siyasî û cografî ya Sûriyê bê avakirin û bi taybet jî divê eşîrên Ereb bêyî mercên pêşwext piştevaniyê li hikûmeta Sûriyê bikin. Kategorik olarak tesis edilmeli, bilhassa Arap aşiretleri Şam yönetiminin ön şartsız yanında. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatimoğlerî derbarê gefên berpirsên Tirkiyeyê yên li ser HSD'ê diyar dike ku ji Kurdan teslîmbûn yan jî xweradestkirinê dixwazin û bi zimanê gefan tu caran biratiya Kurd û Tirkan pêk nayê. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê di civîna koma partiya xwe de axivî, Hatim Oxlerî ameje bi wê yekê da ku divê bilez li Perlemana Tirkiyeyê yasayên pêwîst yên ji bo pêvajoya çareseriyê bêne amadekirin û Komîsyona Perlemantoyê li gorî vê yekê rapora xwe amade bike. Tolay Hatimoxlerî destnîşan kir ku berpirsên Tirkiye li hemberî Kurdan û pêkhateyên din yên Sûriyê zimanê gefan bi kar tînin, bi vî awayî pêvajo bi rê ve naçe. Suriye demokratik güçlerini, Kürtleri ve özerk yönetimde yaşayan halkları tehdit ediyorlar. Li Hesedê Kurd û hemû pêkhateyên li herêma xweser dijîn gefan dixwin. Dibêjin xwe radest bikin. Em jî ji vê derê dipirsin, heta niha kîjan pirsgirêk bi hişmendiya xwe radestkirinê hatiye çareserkirin? Ma qey hûn nizanin ku hişmendiya hikûmeta demkî nîjadperest û mezhebî ye? Li gel ku hê jî li hemberî Elewî û Durziyan komkujî tên kirin, ev banga ji bo Kurdan tê çi wateyê gelo? Rixmê vê rastiyê banga xwe radestkirinê ji bo Kurdan ne biratî ye, ne alîgiriya wekheviyê ye û ne jî dadmend e. Binêrin Kurd ji Rojava destê xwe dirêjî we dikin. Ji aliyê din ê sînor Kurd destê xwe dirêjî me dikin û dilê xwe vedikin. Êdî rejîma şer ku cudahiyan tune dihesibîne li dijî Kurdan neparêzin. Birêz Ocalan beriya sersalê girêdayê Sûriyê peyameke aştiyê da. Piştî çend demjimêran Wezîrê Berevaniyê Yaşar Guler gef li Hesedê kirin. Em careke din dibêjin, dest ji zimanê gefê berdin. Ev pêvajo bi zimanê gefê nayê pêşvebirin. Pêwîstiya xelkên Sûriyê bi me heye, ne ku hûn gefan li wan bikin. Ez li vê derê bang li rêveberê MHP'ê jî dikim, zimanê gefê aştiyê nayîne herêmê. Pêwîstiya me bi serdemeke wiha heye ku çek nebin û rêya diyalogê vekirî be. Gelekî girîng e ku hemû alî bi vê berpirsyariyê tevbigerin. Podcasta Çavê Siyem ku hevkarê me Hisên Omer pêşkêş dike îro hate weşandin. Vê carê derbarê bandora pêşhatên navherêmî li ser rewşa Rojavayê Kurdistan û Sûriyê û peywendiya herdu aliyan bûye. Mêvanê vê podcastê Ziryan Rojhelatî birêveberê Navenda Lêkolînan ya Rûdawê bû. Di beşekî vê podcastê de behsa van pêşhatên dawiyê hate kirin. Hem li Dêr Hafir hûn dizanin ku doh şerekî giran li wê derê rû da, rê jî hate girtin. Her wiha şerê îro li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û paşeroja peywendiyên di navbera Kurdan û hikûmeta Şamê bi taybetî jî paşeroja rêkeftina dehê Adarê. Ez û te derbasî vê stodiyê bibin hema bi saeteke yan dua daxuyaniyeke balkêş ya Dewlet Baxçelî hebû. Derbarê Hesedê û danûstandina li gel Şamê gef tê de eşkere bû ku divê Hesede yan bi lihevkirin yan jî bi darê zorê tevlî artêşa hikûmeta Sûriyê bibe û hin Tuhmet jî dane ser Hesedê ku Xwedê giravî Hesede li gor plana Îsraîlê tevdigere û Îsraîl hewil dide Mezlûm Ebdê bike lîderê nû li navçeyê. Ev heta kîjan radeyê destê navherêmî ê dirêj di dosyaya Sûriyê de nîşan dide. Çawa dinya bi awayekî giştî di guhartinekî mezin de ye, li gor vî guhartinê Sûriye niha bûye merkezê guhartin di Rojhilata Navîn de ya merkeza guhartina hevsengiyên hêzdarî di Rojhilata Navîn de. Sûriya bin kontrola kî de be ew ê bikaribe bi kontrola xwe ser Rojhilata Navîn herî kêm ser Rojavaya Rojhilata Navîn bi awayekî zelal bide ew kirin. Saha Sûrî pir muhîm e bo Îsraîl ji bo ku bikaribe hember Îran tev bikere. Saha Sûrî bo Tirk muhîm e bo ku bikaribe berferehxwaziya xwe yî navçeyî zêdetir bike. Saha Sûriye bo Siûdî û Xelîc muhîm e ji bo ku bikaribe carekî din di vî hevsengiya Pir alî êge di mintiqe de hatiye çêkirin carekî dî rolê xwe bibîne û bi taybetî Siûdî, Erebistana Siûdî. Di alî navdewletî de jî eva ji bo Amerîka jî muhîm e. Saha Sûrî cihek e ku dikare li wê derê de asayîşa Îsraîl dabîn bike û dikare cihek jî be ku li wê derê de berjewendiyên Ewropî û ê xwe jî dabîn bike bo ku hember Rûs piçekî hevsengiyekî çê. Şevê dî li Dêr Hafirê şerek hate derxistin. Tevlî Hesede bişkere got ku em ne berpirsin û me tu êrîş nekirine lê hat êrîş hate ser Hesede. Îro jî niha berî em derbasî stodyo bin dîsa li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dîsa alozî derketine, topbaran heye, rê hatine girtin. Yanî her ku hewlek tê danîn nêzîkbûnek navbera Şamê û Qamişlo de bibe aliyek heye li hev dixê. Destekî hindirû ye lê derekî ye. Ev mesele çi nîşan dide? Ev mesele nîşan dide ku Ehmed Şer di aliyekî de bi rastî dibe ku pozîsyoneke xwe cuda hebe, seknekî xwe cuda hebe. Lê di aliyekî dî de jî dibe ku ev givaşek ku ser Hesede heye ku berdewam be kêr wî jî bi di alî praktîk de mesela. Çawa tu bibêjî mesela hêrişekî tê çêkirin bo ku zext çêbe bo îmtiyazî zêdetir bide. Lê hebûna Hesede jî bi awayek jî dibe ku kêr wî be li gor wî tiştê ku tu dibêjî lê Bi rastî bi awayekî eqîdetî û bi awayekî tenzîmî jî ev du hêz du hêzên pir dijî hevdû ne, pir hêzên cuda ne. Lewma zehmet e em bêjin pir bikaribin di tevlê hevdû bibin întegrêşinekî pir xurt çê. Bi vê yekê ez gehiştim dawiya bultenê di nava xêrê de bimînin. Ferhat Hemo Rûdaw, Qamişlo.